Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayr halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pasin her şivî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbatê wî hêja û heval û girên wî ku di rêya Xweda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 24 ê meha Îlonê ji sala 2019 a roja sêşemê li gundê Xelîla li camiyê bi Mela Muslim Miran vê dersa dixwînin ji sûretê Araf ayet 188 û heta 195. Bismillahirrahmanirrahim. Qul tu bibêje ya Muhammed. Ji insana re bibêje. La emliku li nefsî nef'an wela zarran. Ez ji xwe re nedikarim menfîetekê bi dest bixim. Feydeyekê. Ez nikarim feydeyekê bi dest bixim, ji xwe re bikişênim. Wela zarren ez nikarim zerarekê ser xwe bidim alîkî. Yanî feyde jî û zerar jî ne di bin destê min de ne, ne kontrola min e. Ez bê ez ê feydena menfîetina tiştine feyde ji dinya û axireta xwe re menfîet ez ê bi dest bixim. Yan ez ê tiştekî zerarekê belakê ser xwe bidim alîkî ev ne destê min de ye. Îlla maşaallah. Îlla tiştê ku Xwedê Teala destûr bidê. Xwedê Teala bixwazê. Mesela ev pêxemberê Xwedayê jî ya. Xwedê Teala jê re dibêje dibê bêje ez nikarim ti feydekê li xwe bikim yan jî zerarekê ser xwe bidim alîkî. Menfîata ji xwe re bikişênim û zerara ser xwe bidim alîkî. Ew piştî pêxember nikaribe vî tiştî bike. Mesela dibê bêje. Yanî dibê ku hinek van hêviya ji te dikin, yanî dikarê menfîetekê, zirarekê li xwe bike yan li me bike. Bi vî çavî te mêzênin. Weke ku filaha Hezretî Îsa anîne dereca Xuda, gotin Îsa Xuda ye yan kurê Xuda ye, haşa. Dibe ku hinek bi vî çavî te jî mêzênin. Îdî ku ji wan re bêje ez nekarim menfîetekê bi dest bixim û nekarim zererekê ser xwe bidim alîkî. Aha. Piştî ku pêxember nikaribê. Îdî vayê ji xeynî pêxember re got wela em meşayîxê ha. Îdî wê şêxek, meşayîxek, turbeyek, ev turba henê ev însanê mirî. Îdî ew ê çilo feyde bike, nikarê li xwe bike, zirarekê, menfîetekê li xwe bike, îdî wê çilo li me bike. Welew kuntu a'lemul geybe Ji wan re bêje heger min tişta neliberçav, tiştê xeybê min zanibûna, le isteksertu minel xeyrî Min ê zehf tiştê xêr ji xwe re bi dest xistibana, tişta bi qenc û menfîet, û ma messeniye sû'u û ti carî tiştê nexweş bi ser min de nedihatin. Ana ku min zanibê çil pêşiya min hoye. Tiştê ne li ber çav. Gava min ho zanibê, ez zanim ku ez herime serê xanî, ez ê di xanî de bikevim. Ê ya ne diçû. Ez ê îro herime çolê, belkî wê dê marek min vebidê, ez di latekê de bikevim. Ê ku min zanîbana wê çi ê serê min e ne diçû. Ez ê îro herime bajêr, dibe ku erebekekê li min bidê, ez qeza bikim ya ereba min biqulibê, yek li min bixê, el yekî bixim. Ya eger tiştê xaib, tiştê ne li ber çav min zanibûna, ti carî neqencî, tişta nexweş bi ser min de nedihat. Feqîrî bana, bela bê, nexweşî bê. Çima min ê xwe jê muhafaza kiribana ji ba tiştê bi zerar. Û min ê her tim tişta menfîet, gava ez herime filan deverê, ez filan tiştî bikim, ez ê fêdê jê bînim an na, ez ê jê bînim naxwe min ê kiribana, ez ê zerarê jê bînim naxwe min nedikir. Ena xwe me hertimûn û kirmana. In ena illa nezîrun ve beşîr. Ji wan re bibêje ez ji nezîr û beşîrtiyê pê ve ne tiştekî dî mam. Yanî ez nezîr im, ez hişyarvan im, ez kafira hişyar dikim ditirsênim bi agir û ez mizgînvan im ji misilmanan re bi cennetê. Ehlê îmanê ez mizgîniyê didime wan bi cennetê û ê kafir jî ez wan hişyar dikim û ditirsênim bi agirê cehnemê. Li qewmin yu'mînûn Ez mizgînvan im ji qewmekî ku ehlê îmanê re bin. Yanî wezîfa min ev e. Gelê însanan. Ez we bi ezabê Xwedê ez we bitirsênim hişyar bikim, heger hûn îmanê newênin hûn kafir bibin. Û wextê ku hûn îmanê bênin jî ez mizgîniya cenetê bidime we. Ji nezîr û beşîrtiyê pê ve ne tiştekî dî ma. Yanî got bê ka ez ê zanibim menfîetekê, zerarekê ez ê li xwe yan li we bikim tiştekî wilo bi min nabe. Ê kafirê Mekkê çi jê dixwestin? Digot bira heke tu pêxember î ka bike ku li vî bajarê Mekkê jî weke dora Şamê bila bibe bax û baxça û dehl û kehnî û çem biherikin ev çiya ser me bidin alî Û bila çiyakî zêr ji te re hebe. Miştê wilo jê dixwestin. Wî got, Ez nezîr û beşîr im, ne menfîet min dibe ne zirar. Her tişt bi Xwedê ye, îlla maşallah. Huwellezî, ew Xwedayê ku xeleqekum min nefsin wahîde. Hûn ji yek nefsê çêkirine, yanî ji Adem. Ve ceale minha zewceha û pîreka wî jî ji wî ji wê nefsê çêkiriya. Yanî pîrek jî eynin ji ji nefsa Adem a. Xwe Teala Hawa jî ji bedena babê me Adem çêkir. Liyeskune îleyha ji bo ku li cemê bisekinê û bihedinê ve ye'lufuha Û sebra wan li cem hebû. Win ji nefsekê çêkirine ji Adem û Xuda pîreka wî zewc jina wî jî ji wî çêkiriya ji bo ku li cemê bisekinê û sebra wî pê bênê. Felemma teğeşşaha çi zemanê ku êdî jin û mêr dest dane hev yanî elaqeya cinsî bi hev re kirin hemelet hemlen xefîfen êdî barekî sivik dihilgirê yanî bi hemle dibê. Ewil dilopek av e. Femerret bîhî Deyînî wext û dewran zeman ser e derbas dibe û tevlî wî hemlê xwe diçê û tê. Ji bo ku bar sivik a, hemlê wê pîrekê sivik a, pê re diçê û tê. Sivik a, bar sivik a, barê pîrekê sivik a. Felemma esqelet, wextê ku êdî barê wê giran bû, êdî hindo hindo zarok di û zikê diya xwe de mezin bû. Erê. Da'awallaha rabbehuma. Îdî ev jin û mêr wê dua bikin ji Xwedê ji Rabbê xwe wê bêjin lein ateytena salihen ya Rabbî heger tu zarokekî qenc, salih, lihevhatî spehî, bê qusûr û bê kêmayî ney seqet tu bidê me lenekûnenne mineşşakirîn em ê bibine ji şakiran yanî em ê şikirê te bikin li ser vê dana zarok. Yanî qismekî însan wextê ku hê xwe teala zarok nedane wan Gava pê dihesin ku vaye bi wê xwedê zarokekî bida pîrek bi hemle ya. Wî dî hin bi hin bar giran bû, barê bar lê giran bû, wî dî bi ber zayînê ve hat. Wê dua bikin, hake tu zarokekî salih yanî lehvehatî tu bidê ma, em ê bine şakira. Ê felemma atahuma salihan Gava îdî xwe teala zarokekî li hev hatî spehî da wa, ceala lehu şurekaa radibin ji Xwedê re şirîka çêdikin. Di çi de? Fîma atahuma di wî tiştê ku Xwedê dayî wa de ku Xwedê teala daye wan di wê dana zarok de şirîka ji Xwedê re çêdikin. Me li navê Xwedê teala daye me. Wala dibê yanî bi sebeba ve girê didin. Bi sebeba ve girê didin. Nabê wala xwe teala dayê ma. Wala me tedbîrê xwe standin, me îlac xwarin, xwe em çûne textor, em tedawî bûn, zarokê me çêbûn. Yan jî ji ber xwe wilo ev adetekî kaînatê wilo ji ber xwe çêdibê. Yanî. Feteala Allahu amma yuşrîkûn. Xwedê Tealayî bilind û munezeh e ji wa tiştê ku kafir jê re şirîka çêdikin. Ey yuşrîkûne, çawa ji Xwedê re dikine şirîk ma la yexluqu şeyen, wayê ku nikanin ti tiştî bixulqênin wa dikine şirîkê Xwedê. Wehum yuxleqûn, ew bi xwe hatine çêkirin. Yani mesela wê rabin insan wê insanekî weke xwe wê bikine şirîkê Xuda. Yan jî pûtekî, heykelekî, stêrkê, rojekî, roj, heyv, tiştekî. Tiştekî ku Xudê wa çêkiriye yê bikine şirîkê Xuda. Wê ji wî re îbadet û taat bikin. Ew însanê ku Însan jê re taet û îbadet dikin, bi ya qanûn û nîzamê wî dikin ya ew însan bi xwe hatiye xuliqkirin. Xwedê wî çêkiriye. Ew taxût û firewn û nemrûd ew bi xwe hatiye xuliqkirin, Xwedê wî çêkiriye û însan radibin wî dikine serok û mezinê xwe, dikine îlahê xwe û dikine Rebbê xwe û jê re taet û îbadet dikin. Wela yesteti'ûne lehum nesren. Avan îlahê sixta, qewet û taqeta wan îne lehum ji wa însanê ku ji wa re îbadet dikin nesra nekarin alîkarî ke wa bikin wela enfusehum yensurûn û nekarin alîkariyê ji xwe re jî bikin. Yanî çawa bî men'îha yani nikarin men'a belakê ser xwe bidin alî. Men arada bihim suen. Yani yekî ku were bê ez ê zirarekê bidime wa, wa bişikênim yan ez ê wî bikujim. Yani ew însan, ew serok û padîşah û ew firewn û û Nemrûdê ku xelk wî ji xwe re dikine îlah. Gava yek were niyeta kuştina wî bike, nikare wê belayê ser xwe binalîkî. Îlah in, tu dimêzênê dibêjine însan ne weke weke xwe bê werin nobeta me bikirin. Me muhafaza bikin. Ya weke tu îlahî neyêne ku tu kes zirarekê bidê te. Çima ew ê ku îbadet ji te dikin çima ew ê nobeta te bigirin. Tu wan muhafaza bike. Heke bira tu îlahî. Wa in ted'ûhum îlel huda eger hûn dawa van îlahê sixta hûn bikine bal riya rast be jî la yettebi'ûkum li pey we nayên biya we nakin. Sewaun aleykum ji we re weke heba ed'ewtumûhum çi hûn dawa we bikine bal hîdayetê ve em entum samîtûne hûn bihesênin yanî hûn dawa we nekin dî ser pey we nayên çima? Hesa we nakin, deng nabine wa. Êdî van heykela ama va îlahê sixte bê çi bê bila bibe. Heykel bin, dar bin, ber bin, însan ne weke wa bin, çi bê bila bibe li pey wan naçin. Innellezîne ted'ûne min dûnîllahî Evanê ku ji xeynî Allah win îbadet ji wan re dikin û win taet û teslîmiyetê ji wan re dine nîşandan û win qanûn û nîzamê wan win li ser xwe qebûl dikin. Evana jî îbadun emsalukum Ev jî hinek ebdê weke we nin. Yanî gelê însanan evê ku ji xeynî Allah hûn qanûn û nîzamê wan li xwe qebûl dikin ew ya ew jî însan ne weke we ne. Îbadun emsalukum. Ew jî weke we ne. Ji dê û bavekî çêbûne. Dixwin, vedixwin, nexweş dikevin, wê bimirin. Tirs ji wan re heye, birçîbûn heye, tîbûn ji wan re heye. Ew jî însan ne weke we ne. Hûn radibin, hûn wa dikine Rebbê xwe, hûn wa dikine serok û mezinê xwe, hûn wa dikine îlahê xwe û hûn dibê ji me re qanûn û nîzama çê bikin û hûn biya qanûn û nîzamê wa dikin. Fed'ûhum debakine wa felyestecîbû lekum bila cewaba duayê we bidin. Tî nexweş î bake wî bê min rehet ke de bila werê te rehet ke. In kuntum sadiqîn, Heger ku bira hûn rast dibêjin, heger bira îlah in, ê di nav xwe bakine we bila we nebûwe be, bila hesaba bikin. Sima pey re beyyena gayete eczihim, Xwe Teala da fêhmkirin ku avana zehf bêqewet in û ê ku ji wa re îbadet dikin ji wa çêtir in. Feqale got, Mezê ji ba pût û senema re. Hane wextê ku va muşrika îbadet ji ba heykela re, ji ba pût û senema re dikir, nego yanî digoha ev kevir bi xwe wê menfîetên me bikin. Ji xwe wan jî zanîbû ku kevir in bi desta têne çêkirin. Lê belê her kevirekî, her heykelekî sembola yekî bû. Yanî serokekî wa, bav û kalekî wa, mezinekî wa miribû, êdî heykelê wî çêdikirin û navê wî lê didanîn û jê re îbadet dikirin. Yanî wa jî dizanîbû ku ne ev kevir wê menfîetê li wa bike. Digot ev kevir sembola kê ye? Bi niyeta kê hatê çêkirin? Digot ew wê li ba Xwedê Teala menfîetekê wê me nêzîkî Xwedê bike wê feydekê li me bike. Êdî Xwedê Teala got em lehum e'yunun em lehum arculun qey ji wan re ling hene yemşûne bîha qey piyê wan hene lingê wan hene pê dimeşin. Na. Yan jî em lehum eydin destê wan hene yebtîşûne biya qey ji wan re destê wan hene pê dirêj dikin? Na. Em lehum e'yunun yan çavê wan hene ku yubsîrûne biya pê dibînin? Na. Em lehum azanun yan guhê wan hene ku yesme'ûne biya guhine wan ye ku pê dibihîzin hene? Na. Ya tiştek ji wan nîne. Ê we hene, destê we heye, lingê we heye, çavê we heye, guhê we heye. Hûn çima diçin ji va heykela re hûn îbadet dikin? Û miriyê çi we? Aha. Qul tu bêje ya Muhammed ji wa re, Ud'û şurekâkum. De bakine wa şirîkê xwe. Wanê ku we ji Xuda re kirine şirîk, wa îlahê xwe ji sixte bakine we, bila werin zirarekê bidine min. Summa kîdûnî û rabin pîlanekê, davikê li min vedin, fela tunzîrûnî, muhletê nedine min. Yanî heger ji we tê, bakine wa îlahê xwe ji sixte û pîlanekê li min çêkin ku hûn min bibine hilakê. Weke ku bê firsetê jî nedine min. Hûn bê minet in. Bê hûn ê çi zirarê bidine min. Ez ji min re ne derd ez guh li we nakim. Tamam. Wa axiru dawana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin Rabbê alemê ye.